Belê temaşevan û bînerê me ev dem hemû demên baş be. Nawa ku hûn zanin ji saetê seharê de em li deriyê Sêmalga Feşxabor in ji bo pêşwazîkirina gelên Başûrê Kurdistanê yê ku ji danê sibehê ve ji Silêmanî derketine ber bi Rojavayê Kurdistanê ve tên. Li gorî agahên me, li gorî zanyarên me yê taybet ew karwan niha nêzî bajarê Dihokê bîne. Niha di van kîliyan de ku hûn temaşe dikin xwendekarên Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê berê xwe dide deriyê sînorî Sêmalga ji bo pêşwazîkirina gelên Başûrê Kurdistanê. Ev dîmenê rasterast in bi amorên hunerî, bi rengekî folklorî, bi sloganên bijî yekîtiya gelê Kurd niha xwendekarên zanîngeha Peymangeha Bilind a Hunerê berê xwe didin derî sînorê Sêmalga ji bo pêşwazîkirina gelên Başûrê Kurdistanê ku niha nêzî bajarê Duhokê dide tevî seferberiya giştî ya Rojavayê Kurdistanê dibin. Ev dîmen rasterast in bijî berxwedana Rojava, bijî yekîtiya gelê Kurd. Bijî yekîtiya gelê Kurd. Hevkara me Kurdî me re Alîkar be dixwazin ha peymangeha hevseroka peymangeha bilind a Rojava bigirin dema paş. Belê bi kurtasî hûn çi peyamê didin? Em îro dibêjin îda bes e vegerînin. Em dibêjin îda bes e îda gelê Kurd yek e ji bo piştgiriya şervanê me di cebhê şer de ji bo pêşwazîkirina ciwanê me yê ku ji Başûrê Kurdistanê berê xwe didin îro Rojava dibêjine dijmin dibêjine stimkariyê ku em yek in heta dawî em yek in bi yek destî bi yek bangî em Xwe biparêzin yan em ê bi ser bikevin yan em ê bi ser bikevin. Îro roja man û nemanê ye û herî man ya me ye û neman ya dijminê me ye. Gelek spas. Belê temaşevanê bînerê me ev peyama hevseroka Peymangeha Bilind a Rojavayê Kurdistanê peyam bi vî rengî da wekû dîmena de dibînin ev dîmen rasterast in li ser dergehê sînor deriyê Sêmalga Feşxabor xwendekarên Peymangeha Bilind a Rojava bi sloganê Bijî Berxwedana Rojava, Bijî Yekîtiya Gelê Kurd berê xwe didin. Deriyê sînor û ji bo pêşwazîkirina xelkên Başûrê Kurdistanê ku niha nêzî bajarê Duhokê bîne. Ev dîmen rasterast ji deriyê sînor Sêmalga ne.